Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê bi rûmet ez îro ji we re derheqê selawata li ser pêxember her wisa selawata ku Xwedê Teala li ser mumina anî hatî tê çi maneyê çend deqe zê behsa wî bikim. Hûn dizanin Xwedê Teala di sûrê Ehzab ayeta 56 de Bismillahirrahmanirrahim wiha fermanê li mumina dike. Innallahe ve melaiketehu yusellune alen nebî Ya eyyuhellezîne amenû sellû aleyhî we sellimû teslîma. Bêguman Xwedê Teala û meleketê wî selewata li ser Nebî Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam tîne tê. Divê ya eyyuhellezîne amenû gelî ey ku we îman anî hatîne sellû aleyhî hûn jî selewata li ser wî bînî were we sellimû teslîma bi tikûzî teslîmê pêxember bibin. Di vir de mana selewatê çi ye? Tu zanî mana dua ye, mana alîkarî ye. Gava Xwedê Teala dibêje Xwedê û meleketê wî selewat li selat li ser nebî anî, navê li ser Resûl, divê ser nebî anî di kar û barê wî yê dinyayê de Xwedê Teala cesaretê didê, îşê wî li hev tîne, karê wî li hev tîne, jê re meyser dike, karê wî li hev tîne tê û em bivêjin jê re hemû alîkariya manewî Xwedê Teala pêxemberê xwe re dike. Û her wisa melaket jî aliyê Nebî kirî di herba Uhudê de, di herba Bedrê de çend hezar meleket datî, di herbê de ji bo ku çavê gawir bitirsîne, muşrika bitirsîne, di gel refê em bivê rêzê eshabîya bû. Di vir de Xwedê Teala ji me re dibêje gel însana, çawa ez û meleketê xwe alîkariya pêxember dikin, hûn jî alîkariya pêxember bikin li ser rêç û şopa wî herin. Lê me anî hatî ev ayeta hanê ji mana wî ya esasî me derxistî, em dibê Allahümme selli ala Muhammed. Ê ji xwe Xwedê Teala selawa li ser Xwedê li pêxember aniye. Em jî dibê Allahümme Rebbî tu selawata ser pêxember bînî were. Xwedê ji me re dibêje hûn bîne, hûn alîkariya pêxember bikin li dû rêçê û şopa wî here teslîm bibe. Me jî va ayeta ji xwe re ewekî kiriye, Allahümme Rebbî Allahümme sellî ala Muhammedî Rebbî tu selawata ser pêxember bînî were. Yanî tişteke ji eql û mentiqê der e. Xwedê Teala emrê me dike em jî emir dide Xwedê Teala selawata ser pêxember bînî were. Di gel ku Xwedê Teala temamê gunahê pêxember ê ku derbas bî xeta û şaşiyê wî ê ku ji vir re şûn ve were di sûrê Fetih de behs dike Xwedê Teala xefirandî û îhtaca pêxember bi selawatê me tune. Lê ji bo teberikê em ê selat û selamê Xwedê li ser pêxember be. Eva tişteka dinê nayê. Her wisa Xwedê Teala û meleketê wî selewat li ser mumina janî hatiye. Sûrê Ehzab ayeta 43 ya dibêje, Huwellezî yusellî aleykum we melaîketuhu ew û meleketê xwe selewat li ser we tînin tê. Selat li ser we tînin tê. Çi re selat li ser we tînin tê? Liyuxricekum minez-zulumati ilen-nur, ji bo ku we ji tarîtiya kufrê, şirkê, em bivêjin qanûn û beş nîzamê beşerî ê me Bel'em û taxûtî we derxe, ilen-nûrî, bibe ba nûrê ronaya Qur'anê. Em rûnûr in, noreya Qur'anê, ji bo ku Xwedê we ji kufrê, şirkê, ji em bi îstibdadê dexe ber nûra Xwedê Teala, Xwedê û meleketê wî selata li ser we tîne. Yanî çi? We kane bîl mu'minîne rehîma. Her wisa Xwedê Teala pir bi rehm e ji mumina re, ji kesê mumin re. Di vir de yanî Xwedê Teala selewat çawa li ser pêxember aniyatî, meleket çawa selewat li ser pêxember aniyatî, wisa selewat li ser me jî aniyatî. Di vir de divê em me di eslê xwe de merivê gunekar em in, însanê cihal em in, însanê nezan em in, em ji Quranê dûr in, nizanin, em ra navin ji xwe re dua nakin, Em sibê heta nêvarê hinik cemaet û civat derketine, 100,000 selawat li ser pêxember bînî were, milyonik selawat ser pêxember bînî were, 10,000 selawat li ser pêxember bînî were, to qasa selawata bînî were, to qasa xêrê qezenc dike. Esl û esasê vana tune ye. Lewra Xwedê Teala selawat li ser pêxember anîhatî, alîkariya wî kirî, selawata pêxember duayê alîkarî ye, selata me ya li a pêxember em li ser rêç û şopa wî herin Û her wisa em teslîmî rêç û şopayê bibe, rêç û şopa pêxember, sunneta wî û Qurana pîroz e. Her wisa divê em ji xwe re jî dua kin. Ev ayeta hene ji me re divê, Xwedê te re divê gelî mumina ji xwe re dua bike. Em bivê çi? Rebbî! Tu me têkin nav wan mu'minê ku te selat lê anî hatî. Her ro îro şûn we, îro şûn de we gava ev go suhbeta guhdarî kir, viya bibêjin, Bê Rebbî, ew kesê ku te û meleketê te selat lê anîyê, alîkarî kirîyê û rehma xwe lê kir, min têkin nav çepir û rêza wan. Kurmancî, Rebbî, ew mu'minê ku te te û meleketê xwe selat lê anî hatî, yanî te bi alîkariyê kir û bi rehma xwe lê kiriye, tu min têke ji nav rêza wan ku ez xelas bibim. Bi erebî mudka were bivêje, Rebbî, Rebbî ij'alnî minellezîne tusellî aleyhîm. Bi erebî mirov dikare wiha bibêje, Rebbî, Rebbî ij'alnî, Rebê min tu min bigerîne, minellezîne ji wan kesê ku tusellî aleyhîm, tu selewat li ser wan tînî tê. Selewata pêxember, şê selewata Xwedê Teala çi ye? Rehmet e, bereket e. Di vir de em meselê me ji eslê wî dûr xistiye, tişta ku Xwedê di Quranê de gotiye em wî bi cî naynin, em sibê hetanê êvarê selewata li ser pêxember tînin tê, kî selewata ser pêxember bîne cîyarekî didê, kî selewata ser pêxember bîne çê efû ke horîkî didê, kî selewatek bîne qasa xêre dike, eslê vîya di Quranê de tune ye. Yanî Xwedê Teala di Quranê de negotî, Gelê însana a qasa selewata li ser pêxemberê wê bine ez we efû mexfîre dikim. Ev hedîsê dereqê selewata de ji pirrê wan şaş e, zeîf e û mewdû e ne rast in. Ji ber vê gelê misilmana ji îro şûn ve gava hûelmêj kir, Bê Rebbî je'elnî mînellezîne Rebbî ij'alnî minellezîne Ji wan kesê ku te selewat di ser wanî hatiye. Rebbî tu min bigerî ji wan kesê ku te selewat di ser wanî hatî. Rebbî ij'alnî minellezîne tusellî aleyhîm. Tu selewat li ser wan tînin tê. Me xwest balê bikişin ser vîya ji îro pê ve digel ku hûn ne tu carî nebêjin Allahümme sellî ala Muhammed. Ev ev hedîsekî dereqê vîya de heye ev hedîsa zeîf e lewra ev hedîsa emir dide Xwedê Teala. Xwedê tu selawa li ser pêxember bîne eva ne durist e. Lewra Xwedê ji me re divê hûn selawa li ser pêxember bînin. Ji xwe Xwedê anîye, meleketê wî jî anîye. Îhtacî tune tu bê Allahümme sellî. Tu dikare ji bo teberuk bê selat û selamê Xwedê ser pêxember be. Selat û selamê Xwedê ser pêxember be. Rehmet û bereketa Xwedê ser pêxember be. Ama tu xwe ji bîr neke. Xwedê Teala îhtaca pêxember bi selata te tune. Îhtaca pêxember bi duayê te tune ji pêxember re. Lewra Xwedê Teala di sûrê Fetha de divê me fetha Mekkê da te Ji bo ku em gunê tê derbasbû ji ê ji vira şivar me efû bike sûrê Fetih ayetê yekê de. Tu xwe ji bîra neke. Feqîr o belengaz o tu xwe ji bîra neke. Tu ji xwe re dua bike. Îro şûnda te çi xwal mêj kir? Bê Rebbî je'elnî minellezîne tusellî aleyhîm. Bi erebiyê wiha ye. Yanî manawî kesê ku erebî nizanibe, bibêje Rebbî tu min bike ji wan kesê ku te selewat li ser wan, tu têke nav rêz û çepera wan kesê ku te selewat li ser wan anî hatiye. Silav û rêz û hurmet diya guhdarî bi di guhdarîkirinê.